Heciyê Cindî, hêwarî, para dida, şîn û şayî li ciyekî. Wext ji wextan hatin derbas bûn. Te digot her tişt bû xewna şevan. Ne Ana Kardaşova hatibû Dîgorê, ne jî çûbû. Hinekan edî ji bîr kiribûn. Herçî din jî kê dizane heta çi çaxê wê di bîra wan de bima. Jiyan wiha ye, ne gunekî meriva ye. Wekî tiştan ji bîr neke wê dîn bibe û jiyanê gelekî bi zelûlî derbas bibe. Delvê ortê edî wexteke dirêj, sal gilor bû. Niha gundê Dîgora Emerî bi tiştekî din va mijûl bû. Zûtirê wê xastiya Egît Axa banyana. Helbet vê carê ne pirsa rûvî dikete ortê wekî bi şandana mala bavê bûkê çika çi çaxê wê bên bibin. Ne pirsa topayî hebû wekî di nava gund de û di nava gundê Êziya û Kurmancê nayê de belev bikirana ku bihatana ser nanê mala bavê zavê saçû bavîtana. Ne dara zavê li ortê hebû wekî bi fêkiyan bixemlandana. Bidana destê zevê ku li ser xênî bisekiniya. Bi ser bûkê de bîhok, sêv, hirmî, qeysî bireşanda. Ne pirsa belgê bûkê bû, wekî siwarê vexandî zû banya bigihanda cî, pêşkêşa xwe bistanda. Ne jî li def û zirneyê dan. Ne govend ne kosegeldî. Sebeb ew bû wekî Egît Axa mîrebî bû, bavê çar zarokan. Dest nedida di vî emrî de li defê bixistana, dawat bikirana. Lema jî her tişt esa kere ker hate kirinê. Ew ku bûk qîz bû, ter û can, fînohê di sêrî de. Tevî hevdeh heft siyar çûn li destê wê girtin û di nava sê çarekî ji camûşvanê anîn gundê Dîgorê. Ji jinan du dibûn, yek ji wana berbûk herçî din mêr bûn. Kurapên mala axê. Lê bûk wekî qelenê wê 300 manat bû, hespek, cotek ga, pênc xelat, cihêzekî bi gotina te bi xwe re anîbû. Lehîf, doşek, nazbelgî, kulavê xuresanî, xalîçeka zîlî, xurceka bi nexş, kemberek, 20 dêre, sê kurtik, du êlek, sê şalik, berdevk, berkaft, Benê piştê, pişt, gelek temaziyên Bexdadî, heftreng, gevez, mirîşkî, laçik, kofî kitan, kulik, bercînik, guhar, gustîl, torê moriyan, esa jî yên ku dikine lingê xwe, bazin, qerefîl, pênc qul zêr, çend cot sol, kundere, dê heta têl û derzî, Koç, aşûn û bîjûn, pezben, şe jî di xwe re anîbû. Paşê çawa pêşkêş ji bo malxezûr û merivên malxezûrê wê weke 75 cot goreyên bi nexş û nîgar, lepikên tiftîk, dezmal, sabûna reqe pê re danîbûn. Lê ji bo xemla hespan keşî wekî hespan tewle dikin, kertebaxî, qaşkember, hîvhêkel, rexteşimayên wan anîbû. Di ew qas anîbû wekî ancax erebeyekî anîbû giyandibû gund. Elî Axa ku bîst ku ew qas tişt bûkê bi xwe re aniye, kêfa wî bi xweş bû û gelekî pesnê mala bavê wê da û di dilê xwe de got, Pêl tê, pêlan hinda dike. Cihêzê bûkê her çawa yê pêşkêş bû, belav kirin, yê bûkê di xurcika wê de ma, lê yê din lehîf, doşek, kulav, zîlî dane ser stêr. Hema wê gavê emirê Simo şa şa nêzîkê Egîd bû gotê, Kurap, mizgîniya min! Mizgîniya te li ser seran li ser çavan Egîd gotê, Ka çi bûye? Fêrîk waye kaxaz şandiye û bi destê xwe re dirêjî wî kir. Egîd wekî di kêf û eşqê de xwe bîr kiribû, pêre pêre li kanvêrtê nihêrî û hêdî û bi fesal vekir. Xwe sparte dîwarê odeyê û di dilê xwe de xand. Wê gavê heke yekî lê binêriya wê bigota ev miriyê îro nîne yê heft salan e. Rengê wî xeydî, destê wî ricifî, çavên wî reşe watin, pişt bi dîwêr de cî bi cî sar bû, sekinî. Emir wekî lê dinihêrî, hema wê lezê xwe pê re gihand, bi her du destan girt. Egîtê tevevbûyî ancax pirsî, Kê ev name da te? Poştalyon, Hemû, erê û edî tişt negot, her tişt di xwe de qurçimand. Êvarê. Ciyê bûk û zavê ew otaxa ku ana tê de dima li wê derê danîn. Bûk biribûn wê otaxê û idî hiviya zavê bûn. Lê zava bi derengî diket. Merivên malê bêsebr dibûn. Bûk hê zaf dilê wê zerp dikuta. Her çi jî hebe Egîd jî hat kete hundir û derî xirp bi ser wan de dada. Xêlî ji ser çavên bûkê hildabûn û te digot mîna nêçîreka tirsiyayî şermonekî xwe dabû qilçekî. Li hiviya wî bû çika çi hukum dike. De Egîd mêrebî bû. Di emr de mezin, lê bûk bikur bû, ciwanî xizan, şerm bû, ew jî bi xwe qîza rehetiyê bû, lê ew axa. Egîd kincên xwe êxist, tana kiras û derpe kete nava cî û nivînên xastûkî yên bûkê ku cihêz bi xwe re anîbû û çav kire bûkê çirayê vêsîne. Ew jî bê bikeve nava cî û nivînan. Bûkê xwe hinekî egle kir. Lê paşê Egîd bi xwe rabû, çira vêsand û bi destikên wê ye bi ricav girt, kaşî nava cî û nivînan kir. Çû rûyê wê, paşê elbele ji nava nivînan derket û tiştekî sar danî orta xwe û wê. Ew şûr bû. Bûk wekî heta wê çaxê bi terekî din bû. Gava ku destê wê bi kalanê şûr ket, veciniqî û sar bû. Paşê hêdîka bû îske îska wê. Ev çi ecêb! Xwe bi xwe re fikirî û idî xwe zevt nekir, bi dengekî ricafî û kelogirî got, Egît axa, Xwedê xêr bike, te çi qisûr di min de dît wekî vê ecêbê tînî serê min? Tu qisûr jî min nedîtiye, wî sar bersiva wê da. Lê hilbet min qirar kiriye. Qirar ne xelq na hiviya te ye, na sibê kulfetê li namûsa min binêrin. Axir tu dizanî çi dikî serê min? Tu mêre bî, talaşa te nîne, lê xelqê çi bibêje ji min re? Ne axir gune me, ez ê bibim benûştê devên evda. Min qerar kiriye, Egîd dîsa got, Xelq çi dibêje bira bibêje, ez mêrê te me ku ta bû çû. Xwe ez destê xwe li ser te hilnadim. Nikarim. Ti vê gavê li dewsa diya min î, xwişka min î, ku ta bû çû, te niha derç kir. Egîd axa, Dibe ez qîza gundiya me, dibe te tiştek bîstiye lema isa dikî. Yana ez bi wî kim, kê rehet dide rehet distîne, qîza Heco va şûr bikişîne wê li dilê xaxe, wekî ji vî elewatiyê xilas bibe. Kê di dewr û zemana de bîstiye bûkê bînin malê û vê ecêbê bînin serî. Û destê xwe zerp anî ser qewza şûr. Egîd destê wê hişk girt, nehîşt û hêja bi xwe hesiya wekî gunekî mezin kiriye siyê xwe. Qerar kiriye, edî dereng e, qerara xwe xirab bike nabe. Qerar û qesem kiriye, sond xwariye, dereng e. Belgoçan wî wiha behs kirin gotê. Ezîz û kewa min, ne min got, tu qisûr te de min nedîke, leke di çavê xwe de min dîke di te de nedîke. Bira bîna te li min nemîne. Min qerar kiriye, te derç kir. Niha got bide min, ez ê ji te re bibêjim. Paşê min dikujî, xwe dikujî, tu dizanî. Belgîzer ker bû û dihate texmînkirinê wekî amade ye guhê xwe bide ser. A isa Egî di şîrnayî gotê û destê wê berda. Axir bi te ve eyan e wekî jin û zarokên min hene. Ê erî ji çi re ez nizanim. Qîzika merûm gotê, Dewekî dizanî gudarî bike, hema îro jî telebextê reş min kaxaza kurê xwe fêdiya stand. Min ew kaxaza wî xand û dilê min tev rabû, roj li min bû şev. Lê binêr çi nivîsiye, ez ê bibêjim paşê jî tu ya xwe bibêje. Dinivîse, Bavo, em ku vegeriyan Tulunê, Demek ciyê wan ji her tiştî belengaz bûn. Xalê min Dimitrî miribû. Dukana Kaçalov jî dadabûn. Wî jî serê xwe hildabû çûbû. Em li derve man. Ne mal bû ne hal. Diya min e feqîr em birin mala qîzapa xwe, mala Maryamê. Em li wê derê ancax star bûn. Diya min wê çaxê dîsa dest bi kincdirûnê û kincşûştinê kir. Hero parî nanê reş danî di giyan de me. Ji wê û bi şûn de ez û Nûrê em şandin mekteba gund. Digot tek hûn bixûnin ez ê nan û kincê we dest bixim. pars bikim. Min xwend xilas kir mekteba gund. Ew jî bi pesin nemayê. Niha jî ez hatime şeherê Îrkutskê. Li vê derê di gîmnazyê de hîn dibim. Li vê derê jî emir gelekî çetin e. Tijî girtîne, du pay bolşevîk in, yanê merivên cimetê, yên ku li pêşiya padşa derketine. Diya min hergav dugav bi ser min de dihat, lê ji taqet diket. Di gîmnazyê de dîtin wekî ez ê rind hîn dibim, lê destteng im, xwestin aliyê min bikin. Înjînêrê nasê te, Rêsûşîn gazî min kir, got, wekî tu aliyê kurê min bikî, Ez ê te xay bikim. De kurê wî jî tevî min hîn dibe. Min qayliya xwe dayê û niha jî fireya wî ji xwendina xwe nemame. Hîn dibim û tiştan ji ber xwe dinivîsim. Hêsir ji çavên Egîd gilor bûn. Mirovên ku li derva sekinî bûn, kere ker bi dûr ketin. Çawa hate texmînkirin, Emir ji wan re gotibû derheqa kaxaza fêdya de û Egîd Weke bîstekî ker bû, dîsa dest bi dûmaya giliyên xwe kir. Lê Belgo can, ezîza min, wî destê xwe danî ser porê wê. Dê were li pey van yekan re şa be, here cê xwe. Ev çi ku min got hê hindik bû. Wî bi axîneka kûr bi ser de anî. Fêdiyayê min dinivîse. Wekî û girî ew xeniqandin. Wekî diya wan ji destê tinebûnê miriye û niha ew her sê zarok jî mane êtîm li ber dîwaran. Fêdiyayê min, nûra min, perîşana min. Gelo tî ne, birçî ne, li ber deriya ne. Bi gav û saet leviya min malxirabî ne, dûrî Elî Axa. De were di ser vî dilî re şa be, na, wî miqîm got. Meriv gotî hinek jî meriv be. Min jî gava ku ew kaxaz stand qirar kir, wekî heta ku neçim sêwiyê xwe neynim nebînim, li min heram be cî û nivînê jinê. Belgîzer vê carê di halê wî de êşiya. Wî bi şermûnekî destê xwe bi stiyê wî re bir, Xweyê min! got û hezingeka wisa ketê te digot xûna reş hilşiya nava dilê wê. Yekî jî Egîd got, Riya min dûr e, deweke mehekê ez ê herim weke mehekê jî bêm. Cihên xerîb xerîbstan, 1000 rê û 1000 nenas. Kî dizane ez ê vegerim, lema jî ez seva şevekî gunê te nakime stiyê xwe. Bi silametî ez ku çûm û hatim, hêja em ê bibin jin û mêrê eses. Tu derj dikî ez çi dibêjim Belgo? Ew ku wê gavê belgîzerê porê wî bîn dikir, destê xwe di nava porê wî re dibir û danî û xeberek negot. Lê wekî here û venegere, wê di dilê xwe de kere ker digot û bi ramûsaneka qîzînî bi şewat rûyê wî xemiland. Dîkê sibê edî dixulxuland. Heciyê Cindî.